Belê temaşevanê ca ji xwe ev bûyer û pêşhatên vê deverê li her deverekê çêdibe hemû teqrîben bi hev re girêdayî ne ji ber ku ew hêzên ku li paş van bûyerana li pişt van aliyên şerkirin, van aliyên tevlîheviyê dirûst dikin, van aliyên li hev dixwin, bêguman alî hem ser astê herêmî ser astê nêvdewletî ev aliyê jî bêguman xwedî berjewendî ne. Her ew aliyê ne jî ku pêtir rewşa deverê xirab kiriye. Yanî rewşa Sûriyê berê xwe bike 12 sal pêtir bi hemû dijwariya xwe berdewam dike. Hîç welatek nîne yê çekdar, yê xwedî çek, yê xwedî berjewendî li deverê li Sûriyê ne teqandibît û ne peqandibît. Rewşa Xezze jî bêguman her ku diçe dijwartir dibe. Miqawema bi nav Îslamî li Iraqê, li bingehên Emerîkî li Iraqê jî dixwe û li Sûriyê jî dixwe. Dron li Sûriyê radibin, milîşatên Îranê dixwin. Kewata her kesê bi serê xwe diteqîne. Doktor Zuhêr Mihemed siyasetmedar. Ew li Stenbol li Tirkiyê digel me ye. Doktor dema te baş be. Astê tes'îdê li Sûriyê her ku diçe dijwartir dibe. Hêrişên Artişa Îsraîlê ji bo ser Şamê û derdora wê û ser berjewendiyên Îranê pêtir dibin. Yanî welê hatiye rewş mirovî de yanî ya beylînî ne gelo ev dronê kî ne ev ê kî ne wisa diteqînin. Tu vê rewşê çawa dibînî? Roj baş. Bi rastî heta ku em vê rewşê vegerin vê rewşê a qonaxa ku îro em tê de ne, divê em vegerin demek berî demekê qonaxek qonaxek û heta em karin bêjin du qonaxa jî Destpêka berî yanî wextê ku ku projak Emerîkî di Sûriyeyê de ji bo rêgirtina li ber milîşyatê Îranî rê bigirin, sînor sînor li ber bigirin, Îranê û hevalbendê xwe li gelek ciya de xwestin wek dibêje rewşê biguherin. Yek jê a ku em bînin ziman ku gildêra zorê Gelek caran êrîş anîn ser bargehê leşkerî Emerîkî a ku gi dûra kê bûn nakokiyê nav xwe ku gid eşair û qebalê gid mentiqê de xwestin gi rewşa heremê a mentiqê gi cê ku mîlîşyatê Îranî tê de hene xwestin gi gelek yanî tevheviya bikin. Qonaxa dinî ku em piştî vêna me teva dît û ku bû li Kuliya Herbî li a gi 110 kes tê diçûn li Humis ku gi rejîm ji xwe re kir buhanak gi karîbû derdora Helebê û Dêra Zorê bombebaran bikira ku ev tev de ku wek dibêje tê ku ber proje berjewendiyê Amerîkî a ku gi xwestin gi yanî rewşeke nuh ava bikin gi li ber Amerîkana bêjin em jî ne bêrol in Ku hûn dixwazin me bêrol bikin di Rojhilata Navîn de, em jî karin di gelek ciya de rewşê biguherin û ew îro a ku berdewam e ket qonaxa sisiya de ez karim bêjim heger ku evana em pev girêdin di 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 Xezza de karîbûn. Belê belê diktor tu dizanî Sûriyê rewşa wê gelek ya Xezza xirabtir e niha jî digel be ne baştir e. Tu zanî jî pêtirî 12 sal e li Sûriyê zortirîn çek teqiye. Welatên zilhêzên cîhanî hebûna wan ya serbazî di nava Sûriyê de heye. Welatên zilhêzên herêmî bi Tirkiyê û Îranê welatên din ve hebûna wan ya serbazî di nava Sûriyê heye. Cografya wê dabeşî gelekî grûpên çekdar bi dehan grûpên çekdar bi nav û nîşanên cuda cuda heye û hemû rojê diteqe, hemû rojê kuştî û qurbanî hene. Wezareta Derve ya Sûriyê jî dibêje rewşa Xezze şerê wê berfireh bibe deverên din jî vegire. Ji xwe rewşa Sûriyê gelek ya Xezze wêrantir e. Henî bû rewşa Sûriyê heta vê gavê bi vî awayê roj bi rojê xerabtir e. Hîç hîviyeka çareseriyê bû nîne. Bi rastî dengê te hebekî kêm e, ez xweş tê deng xweş nayê min dixwaze sema'a deynim belkî xweştir be. Belê temam temam diktor ez hîvîdarim pirsgirêka deng çareser bibe dengê min bigihe diktor. Belê. Belê semayê xwe deyne diktor em ê vê nîqaşê bikin temaşevanê ca. Êdî mebesta min e digel diktorî vê gotûbêjê zêde bikin ji ber ku rewşa vê deverê hemû bi hev re girêdaye. Îtir em bizanbîn. Diktor niha dengê min tê gelo? Deng tê me anha kerem bike tê bibore belkî inkî bes baş e deng tê. Belê Diktor, Wezareta Derve ya Sûriyê huşdarî dide dibêje eger rewşa Xezze şerê wê tundtir bibe wê rewşa Xezze şerê wê bi gelek deverên din bihête veguhastin xwe li Sûriyê eve 12 sal e tu zanî. Hebûna hêzên zilhêzên cîhanî hebûna serbazî heye, Amerîka li wir heye, Rûsya heye, Fransa heye, Brîtanya heye, Tirkiya heye, ev e Îranê heye, welatên din hene, bi dehan grûpên çekdarên cuda cuda hene, cografya wê dabeş bûye, roj bi rojê rewşa wê xirabtir bûye. Henî tu nabînî gelo rewşa êşka Xeze xirabtir ev e serê 12 salan e? Henî bû heta vê gavê hîç hîviyek niye ev rewşa çareser be. Bêguman rewşa Sûrî yanî wek em giş ne tenê xerabtir e, bi gelekî jî xerabtir e û girêdayê bi hebûna van yanî nakokiyê van zilhêzê ku tev de di hundirê Sûrî de. Bêguman rewşa Sûrî hîn xerabtir bû a ku tiştek nexwanê ye û wek dibêje prosesa a a siyasî a ku gil bêtir ana paşguh bûye ku nayê wê watê ku rejîm û û opozîsyon gi nikare li hevdû rûnên hevdû bibînin. Bêguman rewşa Ukrayna, şerê Ukrayna hîn ev rewşa Sûrî bêtir wek dibêje li paş xist û bêtir xerab yanî bêtir bê rol ma yanî rola Sûriyê îro rewşa Sûrî bi tevayî gelekî li paş ket û nayê xwanêkirin ku wê kengî bê wê watê ku karibin bi rastî rejîm û û opozîsyon bikin têkevin wek bên guftûgoyekê danûsindinekê di wek em giş zanin di di dest di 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 grûpa wek dan danûsindinê di a opozîsyona Sûrî di bi tevayî nikarin qonaxeke dûr di nikarin rê bibînin ku karibin hevdû rûnên piştî rewşa Ukrayna bi tevayî A ku yekcar rewşa Sûrî nema dikeve wê watê nehatiye yanî ku karibin careke din nav wek dibêje Rûs û Amerîkî bikin encamekê ku karibin li cîkî her du ciya bikînin hevdû gil hevdû rûnin dan û sindin hebin. Belê doktor cuda ji vê rewşa te behs kiriye eke dem hebe em ê pirsa vê jî bikin lê eger em rewşa niha bişopînîn yanî bû ew qas êrişî bingehên Amerîka têne kirin. Serbazên wan têne birîndarkirin. Tu dizanî Amerîka zilhêza dinyayê ye, çêke herî bi bandor di destî de ye. Gelo bo wisa bêdeng e, bo wisa bi rengekî enî wisa jî bersiva wê heye ku bersiveke hiç bandoriya xwe, karîgeriya xwe li ser erdê nîne? Bêguman pirseke gelekî giring e. Heger em bên li ser bisekinin, Îro bêguman Amerîka dewletek em giş zanin qeweta wê çi ye, çi kare bike. Lê bêguman Amerîka ku em bên lê binerin wextê ku destpêka êrîşa Hamas li ser Îsraîlê ku xwestin ku bidin xwanêkirin û heta îro jî dan xwanêkirin ku ême tu cem me tune ni ku ino destê Îranê tê de ye. Naxwaze ku rewşa yanî derkeve firetir bibe. Ku Amerîkî dixwazin bimînin tenê di Xeza de di navbêna Hemas û Îsraîlê de. Firekirina şer nabînin ku wê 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 têkeve berjewendiyê yanî hebûna Amerîkana di herêmê tevdî de ne tenê wê Amerîkan û Ewropî tevdî jî û me gişa jî dît ku îro yanî ê ku ku Hemas anîn xistin vê vê rewşa hanê de gerî êrîşî ser Îsraîl bike em wek dibêje encam jê ew bû ku Îran xwest dîtin ku îro danûstendineke Amerîk Erebî bi Îsraîlî tê kirin ku avaya tev dikeve wê watê de ku rola Îranê di di Rojhilata Navîn de kêm bike, zeîf bike û a din diket yanî wek dibêje ku hat û Amerîka û Îsraîl û Ereb kiyan encamekê bêguman rola Îranê a ku pê re dibû ji wir qase sal de Belê diktor, rola Îranê weke ewa tête dîtin her ku diçe berfirehtir dibe Hûsiyên Yemenê ku Îran piştevaniyan dike tu dizanî bi dronan hewl didin ku keştiyên Emrîka li Derya Sor li behrê bike namanc gelê keştiyên Îsraîlê dest bi ser de girtine. Hatnûçûna keştiyên nefithelgirên Îsraîlê li wê deverê rawestandine. Hêrişî Îsraîlê dikin. Ev e grûpên çekdarên welaiyên Îraqî ne ku girêdayê Îranê ne ew jî berdewam Emrîka dike namanc di nava Îraqê de û di nava bêguman ya Sûriyê de. Ev e Hizbulahiya Lubnanî heye. Tu nabînî Rojhilata Navîn ev grûpên çekdar ku Îran piştevaniyan dike ji xerîke Emerîka û hevalbendên Emerîka pêştir dibin. Bêguman ev tiştê ku em dixwazin dixwest bêjim ku tiştê ku bû di Sûrî de û qonaxa di dua ku kiya Xezza ku îro dajon bi bi yanî dikeve berjewendiyê Îranê de. Metirsîk li ser Îranê hebû ku rola Îranê siîb bibe, ge Îran dixwaze bide xwanekirin ji cîhanê re û ji Amerîka û Ewropiya re bêje ez heme û ez xwedî rol im û ez bê rol namînim. A ku xwest Hemas gîro qonaxa bû, bêguman ne tenê ew, dikeve berjewendiyê Rûsya de jî, Rûsya û Îran tev de jî, wextê ku em bê lê binerin di warekî xwecihî de wek ana te anî ziman te kerem kir, di Sûrî de ew nakokiyê ku çêkirin ku em bên qonaxa din ku Hemas karîbûn bi kar baniyana, îro karîn karin bêjin ji Amerîka û ji hevalbendê wê re bêjin êm em karin Hîn jî feretir bikin vê ev ev rewşa ku Rojhilata Navîn derbas dibe, em karin bêjin Hizbullah jî, sibe Hûsî jî, bêguman Sûrî jî hûn em giş zanin ku leşkerê Îranî û hêzê mîlîşyatê Îranî û tev di ê grûpê tundre di hundirê Îran di Sûrî cî hene, em karin bi kar bînin lê di nerîna min de Îran îro wek dibêje qonax bi qonax derbas dibe, qonax bi qonax tîne heta ku gi derfeteke dirêj li ber Amerîkana û hevalbendê wêna yanî wek dibêje wextê bi xwe a jêr wek me xwest gon bidin xwendêkirin destpêkê di Sûrî de got dûra ke îro got Xeza yê gi derna li cîna kêm zêde li Îranê li Hizbullah meselen dikeve çîkê de wek te anî ziman kerem kir gi Îran yanî ev ya giştik Tê wê watê ku Îran piştgirî Îran a ku givêna dajo gi wek dibêje encamê wê ew e ku bimîne ino min ez heme û ez xwedî bandor im ez dewletek dewletek ne wilo yanî zeîf im û tu nikare me bê rol bihêlê a din bêguman e bi piştgiriya Rûsyayê a ku mirov bê lê binere ku Rûsya yanî wextê em bêjin Ewil Hemasê gi îro a ku îro ev tevger giş kir gi wek xwecehî dûrekê tê di nav di heremî de Îranê a ku wek dibêje bi xwedî bandor li dû wêna tê û a gi diherikîne bêguman a li serê wêna tevdî li serê wêna a ku navdewletî ye roleke navdewletî dilîze Rûsyayê a ku avaya giştik pev girêdayî ne yek rolê. Belê belê diktor êdî rewş bi vî awayî ye. Gelek spas diktor Cihêr Mihemed siyasetmedar ji Stenbolê digel me bû. Spas ji we re jî. Gelek fermî xweşiyê be.